Ev rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî a Sûriyê ji bo rawestandina şer û gelê Kurd ji qirkirinê xelaskirinê em baş hinekî dibînin. Lê wekî gelê Kurd rastî jî doza me vê vê rekê nesekinê. Şoreşa me yê Rojavayê Kurdistanê her wê berdewam be. Yanî hûn zanin serfeberî li seranserê herêmên Rojavayê Kurdistanê hatiye destpêkirin. Îro teveya gelê me ji zarokê heft salî hetanê 70 salî li qadan in. Yanî ev gava hanê gava yekem e. Tekoşîna me, berxwedana me wê hîn berdewam bibe Rojavayê Kurdistanê. Bi taybet jî îro Rojavayê Kurdistanê bû sembola yekîtiya gelê Kurd. We dît ku di vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev êrîşa ser Rojavayê Kurdistanê teveya gelê Kurd çi li Kurdistanê çi li derveyê Kurdistanê bûne yek. Hemû kes ji bo serferberî, ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane vir. Em vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi nirxekî gelekî pîroz destkeftiyên pir mezin hatine destxistine bi xwîna wan şehîdên me ne. Ji bo jî banga min ku ciwanê me yê Rojavayê Kurdistanê, ciwanê Kurd her çar perçeyê Kurdistanê berê xwe bidin şoreşa Rojava, her şoreşa Rojava berdewam e li ser piyan e û banga min di heman demê ji bo hemû partiyên Kurdî, ji bo hemû hêzên Kurdî ku di vê demê girîng de, di vê demê hesas de ji xwe yekîtî pêk hatiye lê ew yekîtiya hêzên me dibe hîn dehqat Layîqî ew berxwedana gelê me li çar perçeyê Kurdistanê li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Qamişlo, li Mahabatê, li Amedê gelê me hemû ser piyan e. Em divê layîqî vê berxwedanê hanê bin. Baweriya me heye gelê Kurd di dîrokê de her tim bi ser ketiye. Wê divê şoreşa Rojava jî ku bi ser bikeve. Bira kes bê hêvî nemîne yanî. Rêkeftin çiqasî ne li gorî dilê me be lê fermandarê me jî gotin, rêveberiya me jî gotin ev rêkeftin ji bo rawestandina şer e. Demê pêş ji bona şoreşa Rojavayê Kurdistanê mafê gelê Kurd di destûra Sûrî de bê misogerkirin, zimanê Kurdî bibe fermî, çand û hunera Kurdî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê bibe fermî, wê tekoşîna me li qadê berdewam bibe.